17 sal ne? 17 sal. Terziye. Salekê berî bizewicim min dest pê kir û bad zewacê ji kamil. Dê heyna kar dike? Elhamdulillah. Na di dewata da Newroza de hemî cilê Kurdî xwe dike. Erê niha modekî vegeriya berê. Vegeriya berê. Yanî berî şoreşê kes xwe nedikir. Di wê çaxê keresê em cesam didirûn tiştê çebûn û qemîs bes no kî cilê kurmancî ne. Tenê em bêjin însanê bi temen mezin wan xwe dikir. Erê ê emre mezin e. Ne ê di gundan de mane wan cil û bergê xwe berneda. Taybet em bêjin her herêmekê cil û bergê wan hene. Ê Kobaniya xuya ne. Ê Kobanî herin ku derê jî xuya dike ev ji Kobanê dayîk ji ber ku cil û bergê wan xwe dikin. Niha ev ê te xwe kir jê re dibên çi? Geroz xeftan e bes ne ê mê Kobanê ne vana xelçik ê Iraqê bûn. Kurdistanê. Erê. Tedî. Geroz xeftan ê Kobanê ne vana ne xelçik in. Va ê mê esasî ne. Erê. Va geroz e. Na ev Kobanî xwe dikin? Erê vana bê xelçik va me berê de wanî xwe dikirin. Çi xweşik ne. Wanî nebine. Bi rastî jî xweşik dîtine. Ev wî jê re çi? Geroz xeftan. Dûra? Ev dîlê ve? Va jî nefsî wî geroz xeftan e. Erê. Erê va kerê sehro ne. Ka derxe? Ê keşkê emir kiçûk. Ê biçûk in temam biçûk ne. Taybet ev keçik xwe dikin? Wele gişkî. Keçik ê zewicî gişkî xwe dikin. Ê eva ji emir çi qas heya çi qas xwe dikin? Ê temenê wan. Teqrîben heyjdan û jorda gil xwe dikin. Heyjdan û jorda? Erê. Em bêjin ê temen mezin çi xwe dikin? Ê wan ne van wanî zêde bi şewqe û xwe nakin. Dîsa keroz xeftan bes ne bi şewqin. Wanî û hîç ewe ser de xwe dikin bes teban ne bi lûnê wanî. Wê niha wanî adil xwe dikin wan. Wê yê jin emir. Ê mezin temen mezin van xwe dikin. Erê vî lûnî bo tiştî wanî xwe dikin. Teh bo tiştî. Derî ê Kobanî bi taybet hene ne? Keroz xeftan e. Keroz xeftan. Dê min xwe dikin wana. Serê xwe didin ew jêr min çi? Şe'r. Ka navê wan yek bibêje. Şe'r heye, şe'r û kitan û îşqûr. Erê. Erê vê dikin. Wî jî ê berê berê hebûn kofî. Wana ji xwe dikirin erê. Bo gundê Dormigî tên, Kobanî tê, gundê dûr tên gî tên. Ka navê gunda bêje. Bûban, Şikeft, Sîsonê tê, Sêlim hê, Qirron, Oşme gî tên. Giştî. Erê bo gundê hûn em dê gundê Hisê, gundê Hesen gî tên. Heta Kobanê disotîne. Erê. Tu xweşik didirî, destê te sax be. Sax be, Xwedê ji we re. Û em hêvî dikin her kes jî cil û bergê xwe ji bîra neke İnşallah. xakê.